Bi navê Kongra Star Bakur Rojhilatê Sûrî em êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî taybet di roja îro de li ser pêşenga şoreşê rêhevala me Zeynep Saroxan û hevalê me Yilmaz ku bi belafirek bê mirov êrîşî pêşengê şoreşa me kirin, em van dagirkeriyê, vê desthilatdariyê, vê bûyerên hovane em şermezar dikin. Ji çirûska şoreşa 19 Tîrmehê de û heta roja îro bê navber dewleta Tirk ya dagirker ji bona binkirina şoreşa Rojava, ji bona şikenandina îradeya jina azad bi hemû amûrên xwe di riya şerê taybet de û di riya belafirên bê mirov de û her wiha di riya belafirên şer de êrîşên xwe li ser herêma me nesekinandiye. Her ku dibînin ku projeya Rêveberiya Xweser dibe mînak ji bo tevahî dinyayê, bi sekna xwe, bi helwestên xwe, bi sîstema xwe, bi rêbazê çareserkirinê ku dibe nimûne ji bo tevahî cîhanê, her ku em dibînin êrîşên dewleta Tirk li ser herêma me bêtir dibe. Ji bona wê jî van êrîşan di dereceyekê de li ser pêşengên şoreşê, li ser perlemanên vê şoreşê, li ser xebatkar, siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr, hunermend, li ser jinên pêşeng roj bi roj êrîşên xwe bêhtir dikin. Ji bona wê jî dixwazin di şexsê jina pêşeng de îradeya jina azad bişkînin. Dixwazin di şexsê rêhevalê me yî pêşengê şoreşê de îradeya gelan bişkînin. Ji bona wê jî ev ne cara yekê ye ku dewleta Tirk bi vî rêbazî êrîşî dike. Di riya komkujiyê ku li ser malbatê me çêdike, li ser zaroka rojane pêk tîne, li ser jina pêk tîne, li ser malbatên sivîl pêk tînin û li pêşiya tevahî dinyayê, li pêşiya tevahî raya giştî û bê ku em bibînin helwestekî ji raya giştî ji dewletê navnetewî derbikeve. Em bêdengiya hêzên navnetewî mafên mirova şermezar dikin û em dibêjin bêdengiya we tê wateya ku hûn jî şirîkên van bûyeran in. Bêdengiya we tê wateya ku hûn jî destê we di nava van êrîşan de ye li ser malbatan, li ser jinan, li ser zarokan, li ser bav û kalên me ku em dibînin êrîşên dijwar tên meşandin û li pêşiya tevahî raya giştî û bêdengiyekî mezin heye. Ev êrîş di şexsê jina azad de hîn bêhtir dixwazin siyaseta xwe yî qirkirinê bi hişmendiya baviksalarî, bi hişmendiya cinsiyetperest, bi hişmendiya olperest dixwazin li ser şexsê jina azad de pêk bînin. Ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûrî, duh bû li Îranê rejîma Îranê li ser jina pêşeng, jina Kurd ya ku ji bo nasnameya xwe biparêze, ji bo ku hebûna xwe biparêze, ji bo ku na nav cîhanê de wekî jinekî Kurd pêşeng em dibînin cardin êrîşên xwe bi yek hişmendiyê, bi yek sîstemê, bi yek em bêjin fikrî pêk tînin. Bi rihê jinên azad, bi rihê jinên berxwedar, bi rihê jinên pêşeng Bakur Rojhilatê Sûrî em tevahî şehîdên azadiyê bi bîr tînin û em bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Îro roj êrîşî hevala me Zeynep Saroxan kirin. Zeynep Saroxan rêhevala me yî pêşenga şoreşê ya ku ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî heta roja îro bi fedekarî, bi qehremantî, bi hevaltî, bi hezkirin, bi hemû hêza xwe tevlî nava şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî bû û di hemû qadên jiyanê de bi erkekî mezin, bi rolekî xurt di nava hemû qadên jiyanê de kar û xebat ji bona tekoşîna jina azad kir û kêlî bi kêlî ji bona bilindkirina asta tekoşînê, ji bona bilindkirina asta xebatê, xebatekî pîroz, xebatekî bi-wate rêhevala me Zeynep di nava civakê dida meşandin. Her wiha hevalê me Yilmaz ji bona pêşengtiya vê şoreşê, ji bona parastina destkeftiyên projeya sîstema netewa demokrat. û ku wekî endamekî hîn bêhtir bi hemû fedekariya xwe û hevaltiya xwe û hezkirina xwe xebatekî pîroz hevalê me Yilmaz di nava tekoşîna Şoreşa Rojava de da meşandin. Em her du hevalê xwe bi bîr tînin û em sersaxiyê ji malbatên xwe re dixwazin. Dixwazin di riya hevalê me de îradeya me lawaz bikin. Dixwazin di riya pêşengê şoreşê de îradeya me bişkînin. Lê nizanin jinên Bakur-Rojhilatê Sûrî bi hezaran li pişt Zeyneban in, bi hezaran li pişt Leyleyan in, bi hezaran li pişt Jiyanan in, bi hezaran li pişt Hevrînan in. Em hemû Hevrîn in, em hemû Zeyneb in, em hemû Jiyan in, em hemû Zehreyan in. Em ê têkoşîna hevalên xwe bilind bikin, asta xebata xwe xurt bikin. Ev, em ji xwe bawer in, em xwedî hêz in, em xwedî nasname nin, em xwedî hebûn in û em ê soza me heta dawî tolhildan e, em ê bi tekoşîna xwe, bi xebatê xwe, bi hevaltiya xwe, bi hevgirtina xwe em ê doza hevalê xwe biparêzin û xwedî lê derbikevin û me dawî li dagirkeriyê, dawî li hişmendiya dagirker desthilatdar bînin û ev yek em cardin Van êrîşên dewleta Tirk em şermezar dikin û em dibêjin bes e ji bêdengiya mirovahiyê, bes e ji bêdengiya ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî çêdibe. Bakur Rojhilatê Sûrî keç û xortê wê bi xwîna xwe mirovahî parastin. Dibe ku her kes deynê Bakur Rojhilatê Sûrî bide bi wijdanê xwe, bi îhsasê xwe, bi demîrê xwe vê carê biaxivin û xwedî li Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî derbikevin û êdî qebûl nekin van balafirê dewleta Tirk rehet rehet li ser herêmê me bigeri û komkujiyên mezin li ser malbatê me û rewşenbîr û pêşengê şoreşa me bînin. Êdî bes e ji bêdengiya mirovahiyê. Êdî bes e ji xiyanetê re. Êdî bes e ji desthilatdariyê re. Êdî bes e ji dagirkeriyê re. Dem dema ku em Bi hevgirtin, bi yekîtî, bi rêxistin, bi hezkirin em dawî li dagirkeriyê bînin. Îro roj em bangewaziyê li tevahî cîhanê dikin. Em bangewaziyê li tevahî rêxistin û tevgerên jinan dikin ku bi yekîtiya me, bi hevgirtina me, bi hezkirina me em ê azadiya jinan misoger bikin. Azadiya jinekê azadiya tevahî jinan e. Azadiya malbatekê, demokrasîkirina malbatekê demokrasiya tevahî mirovahiyê ye. Ji bona wê jî dibe ku em destê xwe bidin destê hev û em dawî li dagirkeriyê bînin, bimre xiyanet, bimre xiyanet, bimre xiyanet, jin jiyana azadî.